Bavê Mizgîn em tev wî nas dikin ji nêzîk kesek firşik bûbû bi rêbaza Berzaniyê Nemir û kar û xebata xwe nerawesta heta çû koça dawî bi biryara Xwedayê mezin. Îro em çi bêjin em mafê va xebatkar û têkoşera nadnewa. Em ê bêjin bavê Mizgîn yan jê deh bû Doktor Necmiddîn Kerîm kesê ku jiyana xwe bi Berzaniyê Nemir re derbas kir di nexweşxana de û di şera de em ê bêjin 10 endam ji vê herêmê bi vê nexweşiyê çûn em çi bêjin em mafê wan nadnewa. Lê em wekû Encûmena Niştimanî Kurdî taybet Encûmena Xwecihî a Pakrewan Nisredîn Birhik, bajarê Çelexa û devara Aliya em dibêjina biraderê xwe endam û sirkirdên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya em bêjin bere serê we sax bê partiya we bimînê bal û balpişt Li ser rêbaza Berzaniyê Nemir em bêjin bera serê malbata bavê Mizgîn sax bê, em weka encûmen em hatina Milvêdirê soza bo rêbaza Berzanî, soza bo miletê xwe ew rêya go bavê Mizgîn û bavê Ela û Kurdê me ji 57 heta niha Kurdê Sûrî ê xebat kirî, Em ê bimîne ser wê rêbazê heya mafê miletê me bi dawî werê. Em dibêjin jî levhatina kurdî danûstandinê me bi rê ve diçin nerawestihana û em jî wek encûmen em balpişt in ji wê re. Em di dawiyê de dibêjin bere serê we teva sax bê, serê miletê Kurd sax bê, serê Serok Mesûd Berzanî û Kek Nêçîrvan sax bê. Bijî Encûmena Niştimanî Kurdî, bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî Yekîtiya Miletê Kurd, serê we tev sax bê. Em spasîkê jî dine xelkê gundê Qastepanê, hûn tev bimîne di xweşiyê de, rêz û silav bo hemiya.